Hesen Xorşîd çûbî Şuşa biray dilê lê beçarê zor belayê zor belayê. Lê beçarê Leylê emrullah. Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş. Îro 25 Nîsanê 2024 pêncşeme li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dayê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apoyê. Bergudarnê ji dewleta Tirk ji hera lîve êrîşê xwe didomîne vê carê jî hesabê X'ê yê Biroya Hiqûqê ya Sedsalê da astengkirin. Hesabê X'ê Twitterê yê Biroya Hiqûqa Sedsalê ku parêzertiya Rêber Abdullah Ocalan dike, li ser daxwaza dewleta Tirk hate astengkirin. Parêzeran li dijî biryarê daxuyaniyeke nivîskî weşand û bertek nîşan dan. Parêzeran got hesabê me yê medyaya civakî yê Twitterê X ku salên duvedirêj e bi kar tînin ê bi navê At Asrin Hiqûq Biro li ser daxwaza dewleta Tirkiyê hatiye astengkirin êdî bikarhênerên li Tirkiyê wê nikaribin parvekirinên me bibînin. Qebûlkirina vê daxwaza dewletê ji hêla şîrketa X'ê ve karekî derhiqûqî ye û binpêkirina mafên azadiya xweîfadekirinê ye, zêdetir zehmet xizmetê ji hewldana ji bo veşartina îşkence û rewşa agahî negirtina li Îmraliyê dike. Her kes pê dizane ku parvekirinên heyî têkildarî derhiqûqiyên li Îmraliyê bi awayekî derqanûnî û veşarî tên meşandinin û ji bo parastina mafê parastinê ne. Ev bi sînorkirina X'ê di heman demê de têkoşîna li dijî pergala tecrîdê ya li Îmraliyê tecrîd dike û yek ji mînakên şênber e. Bi salê ye malbat û parêzer nikarin hevdîtinê bikin û ev 38 meh in ku tu agahî ji Îmraliyê nayê girtin. Di rewşeke wiha de hewldana ji bo qutkirina dengê me rewşeke balkêş e ku divê were pirsîn. Lê belê divê neyê jibîrkirin ku em ê miwekîlê xwe yê li Îmraliyê bê parastin nehêlin, em ê li her platformê rejîma tecrîdê ya li Îmraliyê teşhîr bikin, dê ji vê tawîzê nedin û heta pergala îşkenceyê bi dawî dibe jî wê têkoşîna me ya hiqûqî û însanî bê navber bidome. Banga ji bo yekê Gulanê hat gotin bi Jin Jiyan Azadiyê ber bi Taksîmê ve em ê bimeşin. Tevgera Jinên Azad Têja, Meclîsa Jinan ya HDK'ê got Çêzde li Navenda Giştî ya HDK'ê ya Beyoğlu têkildarî yekê Gulanê daxuyanî dan. Berdevka HDK'ê Esengül Demîr got em ê yekê Gulana îsal bi coş û biryardariyeke mezin pêşwazî bikin û desthilatdariya AKP-MHP'ê daraz jî Daye gel xwe kedxwariya xwe li ser keda jinê mezin dike, ji bo keda me hêj bêtir neyê xwarin û ji bo mezinkirina têkoşîna yekbûyî em hemû jinan vedixwînin qadên yekê Gulanê. Seroka Komela Dema Jinê Dîlek Başalan û Hevserokê Goçuzderê Kamîle Kanda jî got, Em ê di yekê Gulanê de li dijî hemû patronan li qadan bin. Aktîvîsta TJA'yê Xecê Başkalê jî got, Li dijî sepanên qedexekar em ê yekê Gulanê Bi armanca azadkirina qad û kedê pêşwazî bikin. Em ê yekê Gulanê ji bo ked, beden û nasnameya xwe israra xwe ya di azadiyê de mezin bikin. Li aliyê din 64 nivîskar û hunermendên ku di nava wan de Ahmet Tellî, Muratan Mungan, Orhan Pamuk, Oya Baydar, Nur Sürer û Orhan Akkaya jî hene, têkildarî qedexeya yekê Gulanê ya pîrozbahiya li Taksimê daxuyanî dan. Nivîskar û hunermendan gotin, Dadgeha Destûra Bingehîn qada Taksimê wekî remza bîra hevpar ya karkeran destnîşan kiriye, ji bo vê jî divê demildest qedexeya li ser Taksimê were rakirin. Berdana Ceylan ya 32 sal in girtiye cara şeşemîn hate taloqkirin. Fahriye Ceylan ya 50 salî piştî sala 1992 yan hatibû binçavkirin û girtin, ji aliyê DGM'ê ve bi îdiaya xerakirina yekitî û yekparebûna dewletê cezayê hepsê yê muebetê lê hat birîn. Tevî ku cezayê wî hatiye birîn xelas bûye jî bi hincetên cuda tê astengkirin, poşmantî lê ferz dikin. Ceylana hêj 18 salî bû hat girtin, herî dawî li Girtîgeha Tîpa L ya li Alanyayê ye. Dayika wê Sultan Ceylan xwest ku tavilê keça wê û hemû girtiyên siyasî werin berdan, got heta em sax bin jî em ne poşman in. Ji ber zalimtiya xwe zilma xwe zulmê dikin li xelkê. Çima em Kurd in û em Kurdîtiya xwe ne poşman in û em pê serbilind in û heta ku em sax bin jî em bi emega zarokê xwe dilxweş in û pê bi navê wan serbilind in. Ji ber ku dirêj dikin mana dibînin dibê poşman bin kes Ne em poşman in ne zarokê me poşman in. Heta ku em sax bin em li dû hefsiyê xwe ne. Mana digerin ma şeş cara sal û va şeş mehê wê qediya ku bi ser cezayê wî 30 salî ketiye mana dikin divê bêjin em poşman bibin em we te bernadin. Ê binî zindiyana de riziya. Ê car din jî ne poşman e. Çi heqê wan heye? Armanca dewletê divê werin bibin însanê me. Û em ê çi kir hûn ê bin emrê me de bê. Eyn wek ji bo nî weke xwe bikin. Ji bo her tişt bi emrê wan rabin rûnênê. Ê xwestina min ez dixwazim deriyê hes û zindiyana tevî de be. Ê ew însanê di wê ada behrê de çar heb zilam tê de ne. Firqiya ê wan û ê me tune em dixwazin kişa berdin. Em dixwazin îro deriyê hefsa vebe. Xwedê wan jî çêkiriye me jî çêkiriye. Ew jî însan in me jî em jî însan in. Demek ev zilm bi destê wan tê, vê zilmê zarokê me dikin, însanê me dikin. Em viya qebûl nakin. Em ne poşman in. Heta ku em sax bin, ah çavê me keve jî em ne poşman in. Dewleta Îranê doh cezayê îdamê da hunermendekî din yê Kurd ê navdarê muzîka rapê Tûmaç Salihî hunermendê navdarê Kurd yê rapê Tûmaç Salihî ji Loristanê ye ji ber muzîka xwe ya afirîner ya protestoyî û piştgiriya tevgera Jin Jiyan Azadî cezayê darvekirinê lê hat birîn. Li Qoserê hejmara binçavkiriyan derket sîhiyê. Li navçeya Qosera Mêrdînê serê vê sibehê polîsan bi ser gelek malan de girtin. Hat zanîn ku hejmara kesên ku hatine binçavkirin bi propagandaya rêxistinê derket sîhî. Kesên hatine binçavkirin li Midûriyeta Polîsan ya Qoserê tên girtin. Niyaz Hemîd got Erdogan li Iraqê tişta ku dixwest tam bi dest nexist. Çavdêrê siyasî yê Başûrê Kurdistanê Niyaz Hemîd derbarê hevdîtinên Serokomarê Tirkê faşîst Tayyîp Erdogan û Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî de ji ANHA'yê re axivî. Niyaz Hemîd got, Ji bo çûyîna Erdogan ya Bexda propagandeyeke mezin hat kirin. Armanca dewleta Tirk a sereke ew bû ku desthilatdariya Iraqê PKK wekî terorîst nas bike û beşdarî şerê li dijî PKK'ê bibe ya sêyem jî pêwendiyên aborî pêş bixe. Erdogan dixwest bi kevirekî sê çûkan bikuje lê ew ji Iraqê dest vala vegeriya. Ne di aliyê aborî de, ne jî di aliyê îstixbaratî de û ne jî di aliyê leşkerî de tiştek bi dest nexist. Iraqê li gel Tirkiyê li dijî PKK'ê şer nake. Dibe ku hinek gotin hatibin kirin lê tenê di gotinan de ma. Peymanên hatine îmzekirin jî beşek ji wan li ser ava Dîcle Firatê, nift, neftê û şirketên Tirkiyê yên li Iraqê kar dikin. Niyaz Hemîd got her kes desthilatdariya Iraqê jî dizane ku gerîla ji bo parastina herêma Kerkûk, Mexmûr, Celawle û Şengalê têkoşîn kir. Eger ne ji gerîla bûya Bexda jî Iraq jî wê di rewşeke cuda de bûna. Desthilatdariya Iraqê dizane ku dewleta Tirk ji Heleb heya Xaneqînê li gel Mûsil û Kerkûkê her roj êrîşan dike û dixwaze vê herêmê têxe nava sînorên Misaqemêlî. Niyaz Hemîd diyar kir ku pkk tu carî ji bo Iraqê metirsînî nebûye û got pkk li ser fikr û felsefeya Rêber Apo tev digere û xwedî bîrdoza konfederalîzma demokratîk e. Iraq jî pergala. konfederalîzmê ava kiriye û nikare şerê PKK'ê bike. Em baş dizanin ku ne artêşa Iraqê ne pêşmergeyên PDK'ê ne jî hêzên zirewanî nikarin şerê gerîla bikin. Pkk parastina xaka Kurdistanê dike û dixwaze projeya Misaqê Milî jî asteng bike. Piranî rewşenbîr rexne li desthilatdariya Iraqê dikin ku çima destûr daye ku Erdogan biçe bi Tirkmen û malbata Barzaniyan re hevdîtinê bike. Niha Erdogan û pdk tenê mane û li bi tenê mane ku li dijî gerîla şer bikin. Lê ez bawer nakim ku encamek derkeve ji xwe gerîla jî xwe amade kiriye û li ber xwe dide. Li Kampa Holê 25 DAIŞî hatin girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn li ser malpera xwe ya fermî daxuyanî dan, eşkere kirin ku 25 çeteyên DAIŞê li kampê hatine girtin. Di berfiriya daxuyaniyê de hate gotin, doh saet li yekê şevê Dezgeha Ewlekariya Giştî bi beşdarbûna hêzên operasyonan bi ser veşartekên Veşartgehên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê yên li kampa Holê de girtin. Di wê serdegirtinê de 25 çete hatin girtin, di nav wan de jinek jî heye. Ev çete ji pênc şaneyên herî metirsîdar ên di nava kampê de têne dîtin. Çeteyên şaneyê çavdêriya dewriyeyên ewlehiyê dikin, jin û mêr îşkence dikirin û dikuştin, her wiha îdeolojiya tundiraw di nava niştecihên kampê de belav dikirin. Van şaneyan jî amadekarî û plan dikir ku di navbera xwe de êrîşên hevbeş pêk bînin da ku nuqteyên leşkerî û ewlehiyê bikin armanca xwe. Hêzên Ewlekariya Hundirîn encamên din ên serdegirtinê jî wiha eşkere kirin. Got, Hêzên me di kontrolê de komek çek, cebirxane, teqemenî û alavên bê têl desteser kirin. Kalaşnîkofek, Pênc heb carcurên Kalaşnîkovê, du heb kêr, heft heb cîhazên teqandinê, şeş teqemeniyên leziqandinê, cîhaza frenqasa bêtêl, sê cîhazên şandina nîşaneyên ji dûr ve, neh betaryayên neh vê, kamerayek, kaploya teqîna bilez ya ku ji bo rextên teqemeniyê tê bikaranîn du heb, Teqemeniyeke ku hîn nehatiye amadekirin, telefona destan ku bi frekansa teqînê ve hatiye girêdan, û got hêzên me di cih de bi çeteyên şaneyan re dest bi lêpirsînên berfireh kirin û piştî xebatên qanûnî bi dayî bibin wê ji aliyê têkildar ve aliyê têkildar re ew çete werin şandin. Li Başûrê Kurdistanê ji ber barana zêde bi sedan donim zeviyê welatiyan di bin avê de man. Îsal ji ber zêde barîna baranê asta ava bendava Derbendîxanê di rêjeyeke ber bi çav de bilind bûye. Ji ber vê yekê jî li deşta Şarezûr bi sedan donim zeviyên genim ên cotyaran di bin avê de mane ku vê yekê ziyaneke mezin li cotyaran kiriye. Bendava Derbendîxan bendaveke duyem ya herî mezin a Herêma Kurdistanê ye ku dikare sê milyar metrekûb av di nava xwe de hilgire. Niha ji ber barana zêde metreyeke kêmtir maye ku ava bendavê bi ser de birije. Ji ber vê jî bi sedan donim zevî ku îsal cotyaran çandine di bin avê de mane û ziyanên mezin derketine. Welatiyê gundê Kişedar Kişederiyê yê li sînorê bajarokê Xurmal ku cotyarê dike Mihemed Elî û cotyarê Helebçeyî Hisên Hecî daxwaz kirin ku hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê tezmînata ziyanên wan bidin û tedbîran jî bigirin. Dozî neteweyî Kurd e. Berê gudan nêja de deng de hinek problem heye. Dengê wan welatiyên ku nerazîbûn nîşan didan hebûn. Ber problema teknîkê em ê wan dengan nekaribin biweşînin. Wezareta Karê Derve ya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê têkildarî sûcên li Bakurê Sûriyê raporek weşand. Wezareta Karê Derve ya DYA'yê têkildarî rewşa mafê mirovan ya li Sûriyê ya sala 2023 an di raporê de got belgeyên fermî têkildarî kuştina hovane û derqanûnî, windakirinê îşkence, dan û standina dermirovî ji aliyê hikûmeta Şamê û çeteyên dewleta Tirk a dagirker û artêşa Tirk ve jî hatine bibîrxistin. Di raporê de hat gotin hikûmeta Şamê û dewleta Tirk tu tedbîr li hember kesên van sûcan dikin negirtine. Li gorî raporê çeteyên Heyet Tehrîr El Şam jî gelek sûc kirine wekî kuştin, tundiya bedenî, leşkerkirina zarokan û bikaranîna wan, her wiha DAIŞ'ê êrîşî sivîlan. sivîlan kiriye û kuştine û revandine. Hat destnîşankirin ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker li bakurê Sûriyeyê herî zêde sûc li dijî Kurdan, Êzidiyan û gelek sivîlan kirine, ew kuştine, revandine, tundiya bedenî û cinsî kirine û ji malên wan bi zorê derxistine, mal û milkên wan desteser kirine. Wezaretê di rapora xwe de behs kir ku çeteyên Artêşa Niştimanî ya Sûriyeyê sûcê şer berdewam kirin û ev sûc beşeke guhertina demografiya herêmê ye ku Kurdan dikin hedefa xwe. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li dijî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku di encamê de gelek sivîl şehîd bûn, zirarên madî li binesaziyê sivîl, nexweşxane û kargehan bûn di raporê de hatin nirxandin. Girêdayî mijarî Komîteya Lêpirsîna Neteweyên Yekbûyî û gelek rêxistinên mafê mirovan ragihandibû ku rayedarên Tirk li navendên girtinê yên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ne û di lêpirsîn û îşkenceyê de hezir in. Her wiha Artêşa Niştimanî azadiya kombûna aştiyane li herêmên di bin kontrola xwe de diçewsîne. Li gorî raporê Heyet Tehrîr El Şam azadiya avakirina komeleyan û civaka sivîl li wan herêman tengav dike. Di raporan rêxistinên sivîl de hat gotin, çeteyên Artêşa Niştimanî ya Sûriyeyê girtin, revandin û lêdana jinên Kurd li Efrîn û Serêkaniyê didomînin. Û nûçeya dawî li Swêdê êrîşan Naziyan li gor daxuyaniya di malpera înternetê ya polîsên Swêdê hat weşandin li Banlio ya Gubangen ya başûrê Stockholmê Komek ji Naziyan êrîşî alîgirên Partiya Çep kirin. Di heman malperê de hat gotin ku Partiya Çep a Radîkal û Partiya Kesk xwestin konferanseke antîfaşîst pêk bînin. Beriya konferansê Naziyan êrîşî kesên ku dixwestin tev li vê konferansê bibin kirin. Komeleya Expo jî agahî da û got em wekî rêxistin hatibûn vexwendin lê beriya ku konferans dest pê bike komek ji Naziyan bombeyên mijî avêtin salonê. Serokwezîr Ulf Kristersson got, Cihê tirs û fikaran e ku êrîş û serdegirtin li civîneke Partiya Çep hat kirin. Piştî êrîşê, min têkilî bi Serokê Partiya Çep Noşî Dengos Tarredanî û piştgiriya xwe ragihand. Ajansa TT jî gotinê Serokwezîr ku got, Cihê van nêzîkatiyên qirêj di nava civaka me ya azad de nîne parve kirin, got lîderên hemû partiyên siyasî yên li Swêdê bûyer wekî êrîşeke li ser demokrasiyê pênase kirin û piştgirî dan Partiya Çep. Serokê Partiya Çep Noşî Dadgostir jî daxuyanî da û got hin kesên mîna Naziyan êrîş birin ser çalakiyeke ku wekheviyê diparêze û ev yek cihê xemgîniyê ye. Dadgostir bang.